Piştî hewlên berdewam ji bo vegerandina keça xwe ya ku ji aliyê berpirsekî PYDê ve hatibû revandin, di rewşeke nediyar de dawî li jiyana wî hat, bê ku çavên xwe bi dîtina keça xwe ronî bike. Beriya çend rojan Ebdirehman Hisên ku bi bavê Macid tê naskirin, piştî du rojan ji hevdîtina çend berpirsyarên PYDê li mala xwe kuştî hat dîtin ku beriya demekê berpirsekî PYDê keça wî ya 14 salî li Qamişlo revandibû. Li gorî agahiyên ku ji Qamişlo gehiştine Arkê, Ebdirehman Hisên bi guleyekê di pişta serê xwe de hatiye armanckirin ku ev yek bi xwe gumanekê li ser gotegota xwekuştina xwe anko întîhara xwe dirust dike. Li gorî heman agahiyan beriya terorkirina Ebdirehman Hisên bi du rojan, çend berpirsên PYDê keça wî di bin fişar û tirsa çekan de anîn malê û ji bavê wê re gotin ew ê di bin du mercan de keçê vegerînin. Mercê yekem, divê bavê keça 14 salî erêkirina xwe li ser zewaca keça xwe ji bo berpirsekî PYDê bide, tevî ku di yasayên PYDê de zewaca jêr 18 salî qedexe ye. Mercê duwem, ew keç wê li cem PYDê bimîne ta temenê wê bibe 18 sal, piştre ew ê biryarê bistîne ku vegere nav malbata xwe yan jî li gel ew kesê ku wê revandiye bimîne. Berî revandina keça 14 salî bi heftiyekê berpirsekî PYDê ew keç ji bo zewacê ji bavê wê xwestibû. Lê bav razî nebû ji ber temenê keça xwe ya biçûk ku tenê 14 sal e. Lê piştî wê bi heftiyekê ew berpirsê PYDê bi zorê keç revand û bav jî teror kirin ji ber ku bi mercê wan razî nebû. Ebdirehman û keça xwe nimûneyek biçûk in ji sedên rewşên wiha ku li Rojavayê Kurdistanê rû didin, dibin desthilateke ku bi hêza çekan xwe li ser milet ferz kiriye û çanda revandina zarokan ji xwe re kiriye nerîtek. Nalîn Hesen, Ark.